Zimanek û zilamek. Belê, hege ew zilamê xurt bi vên peyda bû, hinekî zilamek dikarê zimanekî ji hevketî saz bike û carna zimanekî mirî vejîne. Her wekî em niho bibêjin ew zilam peyda bûye û zimanekî mirî vejandiye û xwestiye nav zimanên zindî. Nav wan zimanên ku mirov pê diaxivin û meqsedên xwe pê aşkere dikin. Me got, zimanê mirî û zimanê zindî. Bêguman ji awirên jiyanbariya va zimana jî wek mirovan û wek her heyber û rehber dizên û dijîn û dimirin. Ji zimanên mirî hin hene wek kûr û kurdûnde diçin û di pey xwe re tiştî nahêlin, ne kêl ne kitêb. Û hinên din di pey xwe re eserên mezin, kitêbên hêja dêlin û ew kitêb hetanî îro jî tên xwendin. Lê ew ziman bi xwe mirî ne. Ji ber ku êdî ew ne zimanê devkî ne û tu kes bi wan naaxive. Li Ewropayê latînî, Rojhilata Nêzîk îbranî. Îbranî zimanekî mirî bû, latînî îro jî zimanekî mirî ye. Lê herçî îbranî ya êdî ne zimanekî mirî ye lê zimanekî zindî ye. Belê, ew mirovên bi vên di nav cuhiyan de derket û zimanê îbranî vejan, îbranî zimanekî samî, zimanekî kevnar, hevalê erebî ye. Tewrat yek ji çar kitêbên mezin pê hatiye gotin û nivîsandin. Bi tenê zaneyan pê dizanîn û di kaniştan de bi vê zimanî dihat xwendin. Her cî cihû bi zimanên din, bi zimanên welatên ku tê de rûdiniştin xeber didan, yanên cihûyan zimanekî milî, zimanekî xweser nînibû. Ji lûra wan bi zimanên xelkê xeber didan. Di sala 1877 de di şerê Ûris û Tirka de zora Tirkan çûbû her çî miletên Balkan hene û di bindestiya Tirka xelas bibûn, xelaskirina dewleta Balkan nemaza bi destê çarê Ûris çêbû û serê wû miletî Ûris bi xwe bi vê êşê bendewar dibû û rojnameyên Rûsî gelek qala dewletên Balkan ên nuh dikir. Di welatê Ûris de xortekî cihû bi navê Elyezer bin Yehûda hebû. Kurê Yehûda wek her kesî bi vê şerî bendewar dibû û didît ku miletên bindest wek Serbistanê, Belgaristanê û ên mayîn nirînên zarkerên xwe xelas dibûn û di gihîştin serxwebûna xwe. Yehûda bi van bûyeran li miletiyê xwe hişyar dibû û li ber halê miletê xwe diket. Yehûda didît ku halê miletê wî ji halê miletê din xerabtir e, cihû ne bi tenê bê welat û bê hikûmet bûn, lê zimanê wan jî nînebû û bi zimanên xelkê xeber didan.